Bi nêzhatina cejna Qurbanê re bazar û malbat li hev dicivin. Lê hesabê malê û bazarê tev dernakeve. Li bazara bajarê Qamişlo atmosfereke bêhempa ji liv û tevgerê çêbûye. Lê bilindbûna nirxê dolar û bûdceya ku hikûmeta demkî vê dawiyê avêt ser derhengên sînorî, bandoreke neyînî li kirîna pêdiviyên cejnê mîna şekir, cil û berg û xwarinê kiriye. Nirxê kel û pelên vê cejnê ji cejna Remezanê bilindtir bûye. Cejna borî kîloa şekirê cejnê bi 35,000 lîreyên Sûrî dihate firotin. Lê vê cejnê bi 50,000 lîreyî tê kirîn. Welatiyên bajarê Qamişlo ji Rojava TV re gazinên xwe anîn ziman ku nirxê dolarê Amerîkî bûye sedema ku pêwestiyên xwe yê cejnê nîvço bihêlin. Esar gelekî biha in. Te fêm kir? Yanî ê cê ê ku berê 6 kîlo di 5 kîlo îro kîlokê nabe. Ji ber ku biha ye bintî. Welatî dibêjin ku cilê cejnê hîna ji xwe re nekirîne ji ber ku bihabûn bi wan re nabe alîkar. Sala dî me bi 40 dolarî kirî vê salê me hesiband 60 dolar dike. Ê bihaya ferqa 20 dolara ye. Vê niha vê eydeyanê em dixwazin dolar erzan bê ji bo ku alem ji xwe re xirada bikirin alem feqîr in. Welatiyan anî ziman ku atmosfera cejnê li bajêr pir xweş e, lê nirxê kel û pelan wan matmayî dike. Vê salê pir buha kirine. Yanî xirad kirine dubl. Yanî tiştê ku bi 10 dolara bûyî 20 dolara, ê 20 dolara bûyî bi 40 dolarî. Dilê welatiyan ber bi dua û hêviyê ve diçe. Daxwaz dikin ku ev cejna Qurbanê mizgîniya xêrê ji bo girtiyan bi xwe re bîne.